Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêk ji bona tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin Roj Baş. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Roj Baş Kurdistan balê dikişînin li ser jiyana hunermendê nemir, hunermendê berxwedêr, xwediyê çanda berxwedêr û dengê azad û dengê Kurdistanî, hunermend Mihemed Şêxo. Taybet ku em pê dizanin wekî Nefel Produksiyon bi belgefilmekê re bûye. Di wê belgefilma hanê de balê dikişîne li ser jiyana hunermend. Tê de kêlî bi kêlî, gav bi gav, çi xweyse zehmetî, pêre pêre çi xweyse sitiran, çi xweyse xweyderketin di nava jiyana xwe de ji bona çanda kurdî, çanda berxwedêr lê derketiye, bal hatiye kişandin li ser wê. Du mêvan li gel me amade ne, yek bi xwe ji derhênerê vî filmê hanê ye, duyemîn mêvanê me jî birayê hunermendê nemir Mihemed Şêxo, hunermend Beha Şêxo ye, wê hem nerîna xwe wekî malbat û wekî birayê hunermend li ser belgefilmê bi me re bide parvekirin, pêre pêre jî stranên cûrbecûr yê hunermendê nemir Mihemed Şêxo di riya bernameya me ji me re dide pêşkêşkirin. Destpêkê mêvanê xwe nas dikin, pêre pêre gav bi gav hemû tiştê ku me aniye ser ziman derbarê belgefilmê û jiyana hunermend bi hev re em nas dikin. Mêvanê me yekemîn derhênerê fîlmê belgefîlmê bibûre yê hunermendê nemir Mihemed Şêxo, Rodî Osman li gel me ye. Ji bo te dibêjin roj baş Rodî. Roj baş serçava. Hûn çawan rewşa we çi ye? Baş in. Gelekî spas dikin. Her wiha mêvanê duyemîn jî li cem me Beha Şêxo, birayê hunermendê nemir Mihemed Şêxo, hunermend e. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş spas. Hûn çawan rewşa we çi ye? Spas gelekî rewşa me baş e, hêvîdar in hîn baştir bibe. Gelekî spas dikin. Rodî destpêkê em ji we dest pê dikin. Wekî Nefel bi belgefîlmekê pê re bûye. Ev belgefîlma hanê jî li ser jiyana hunermendê nemir Mihemed Şêxo ye. Pê dizanin ku wekî Nefel car bi car bi hemû belgeyên yên li ser jiyana hunermend, helbestvan, kesayetên navdar û kesayetên cûr be cûr yê ji civaka Rojavayê Kurdistanê pê re dibe. Lê destpêkê ji bona vî belgefîlmê han tiştekî bibêje, amadekerî çawa bûn, çend heyv in hûn di nava amadekarî û xebatên cûr be cûr de ne, em wê destpêkê nas bikin. Spas ji we re ku we mijarek wisa girt dest yanî. Ji bo belgefîlmê hunermend Mihemed Şêxo Bi rastî çêkirina belgefilm ji hezkirinekê ji wî dengê zelal re yî. Mamostakî hêja, bejnek bilind, Kurdistanîkî hêjayî ku mero belgefilmekî ser çêke. Bi rastî yanî çiqaysî mero hewl bide ku jiyana wî tevahî di belgefilmekî diyar bike yan jî di mijarek wisa de têrê nake yanî. Her stranek Mihemed Şêxo belgefilmek e. Her çûna wî ji derekê re belgefilmek e. Yani hunermendekî ewqa êş, ewqa azar, ewqa kar û xebat kirî ji bo gelê Kurdistanê. Ve em nikarin yani di riya belgefilmekî di jiyana wî binirxînin. Lê ema em karin wek belgefilmekî dîrokî Belgefilmekî li ser çûn û hatinî wî, çend stranî wî, alboma wî yekem, dost û hevalên wî, çûn û hatinî wî di nav bajarên Kurdistanê de. Me xwest em bigirin dest belgefilmekî ser vê mijarê çêkin. Ji xwe yekem kes em pê re axivîn Mamoste Beha birayê hunermend. Ji bo meseleyê dîrokî, ji bo belgeyên ku li gir wî hazir, rastî texsîr nekir gelkî bû alîkar ji bo vê mijara han. Çar heyvan dewam kir teswîra belgefilmî. Di nav hin zehmetiyan de, hin xweşiyan de. Belgefilm me girt dest ji bo taybet mijarên dîrokî. Yanî di nava civaka me yê rojavayî de Gelkî belav bibû mesela hunermend Mihemed Şêxo filan salê filan derê filan salê filan album filan stran çêkirî me xwest em vana sererast bikin wek belgefilmekî nasnama wî bide nîşan Mihemed Şêxo filan salê li filan gundî çêbûyê filan salê hatî bajarê Qamişlo filan salê derbasî bajarin dibûyî welatin dibûyî Filan salê stran çêkirî, alboma yekem li ku derê bû, strana wî yekem çi bû. Yanî belgefilm ji bo van mijara tenê bû. Û heta ku jê hat jî mamoste Baha texsîr nekir. Belgefilm ji xwe prodüksiyon bû ji bo vî belgefilmî Nefel Prodüksiyon. Me hewl da em vana serrast bikin. Bi rastî me piştî me xelas kir me li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo a ku li ser navê hunermend hatî binavkirin me li wir xwest pêşkêş bikin. Yanî gelek kes hazir bûn hin ji wa hunermend hin ji wa rewşenbîr. Nirxandin hebû piştî belgefilmî. Yanî nirxandinin xwezayî bûn, hin xweş bûn, hinin ji bo me hişyarkirinê bû, hinin yanî em jî wek bersiv em ji war dibêjin yanî nerînên hema ser sera û ser çavan e. Lê wek min berî niha got yanî jiyana Mihemed Şêxo di belgefilmekî û ne di dua û ne siya jî nayê belgekirin. Ve em dihawilîn em tenê mijarê dîrokî bigirin. Dest xwe mamoste Baha jî hanî ziman ji bo vê mesela hanî. û helbet em karin yani em karin bikin rêze film ser rêze belge film ser jiyana Mihemed Şêxo. Lê tenê ev destpêk wek ku min got wek nasnama Mihemed Şêxo. Wekî gava destpêkê ji xwe ev bû. Belê. Mamoste em tên cim we ez wekî malbat jî wê ji te dipirsim. Meselen tu bi xwe jî ji çavkaniyên çavdêriyên yê ku yekemîn hatin dîtin ku taybet wekî nefel berê xwe bidin te hemû dîrok û hemû rojên taybet yê girêdayî hunermend Mihemed Şêxo ji we nas bikin. Ji ber ku mesela car bi car dibe ku heger çavkaniyên cûr be cûr bêne girtin dîrok bê guman wê kêmanî tê dihebin, qelsbûn tê dihebe lê tiştên herî resen, herî rast wê li gel we hatibin nivîsandin û hemû belge wê li gel we bên peydakirin. Destpêkê ez wê jî nas bikim. Mesela hûn wekî malbat, wekî birayê hunermend kêfxweşiya we heta çi astê hebû ku îro ro ciwanên wekî Rodî Produksiyonên yê wekî Nefel bi van erk û mîsyonê xwe re dibin ku belgeyekê li ser jiyana hunermend çêdikin. Destpêkê spas bo tevlîbûna me te me kir mêvan ez û kekê Rodî ji bo bernameyê Tengê Roj Baş Kurdistan. Silav li hemû temaşevana re bînera re. Spas bo te û karmendê bernama te. Bi rastî wekû malbat Ev 36 sal koça dawî a Mihemed Şewo derbas bûye. Wek em em şopînin rûpelên sosyal medya û dibêj yan jî hemû medya kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê yan jî li Ewropa yan jî li Rojavayê Kurdistanê cê kêfxweşiya me yî û serbilindaya me yî gava ke gêncik Mihemed Şêxo nedîtibû ser Mihemed Şêxo dinivîsîne. Yanî stranê wîna diafirîne û albûma derdixîne û stranê wîna nû dike. Îcarê ew kesê ku nivîsandina di ser jiyana Mihemed Şêxo di salvegerê wîna dinivîsîne bêguman ji hezkirinê pêv girêdayî. Dixwaze ew kêfxweşiya xwe yan jî Wefadariya xwe ji Mihemed Şêxo yan ji ji guhdarên dengê Mihemed ji hezkirinê dengê Mihemed Şêxo re bide diyar kirin. Lê em çi dibêjin wek birayê me Rodî jî kerem kir lem wek malbat ez pir dêşim dema ez dibînim tiştekî dîrokî ne dirust hatî nivîsandin. Ez wêna pir xemgîn dibim. Çima? Ji ber kesayetî wisa Got temenek piçûk û navekî mezin û berhemekî dolemend li pey xwe hêlayî û jiyaneke derbiderî zehmetiyê jiyanê ku Mihemed Şêx wekû hunermendekî kurd dîtiye, ez bawer im kêm kesayetî wê ew jiyana zehmetiyê derbas kiribe. Ji ber vê jî ez dibînim ez dibînim gunehekî mezin e dema kesek nivîsandinkê Diafirin ya dinivîsin ya diweşîne got şaştîn dîrokî di meselê de bin. Ez vê nadêşim. Îcarê wekû malbat helbet em kêfxweş in gelekî belgefilm ku lo tevge dilopike yan jî dilopike ji deryaya jiyana Mihemed Şêxo ya Kirmero bi nav bike. Ji ber çi? Min li navendê jî ev peyvahanê got hevalkî me bû. Ez wîna beşdarî bernamecekê bûn di li Stockholmê. Bernamec televîzyona Rojhilat bû. Îca wî biraderê me, biraderê me hevalê min ê nivîskar gava ge ew axivî got ê min ez newlo li temenê Mihemed Şêxo dinarim. Got ez bêjim her salek wî bi deh sala bû. Li gora ew navê mezin û ew xebat û karê li pey xwe hêla her salekî dêmek. Tê wê vatê ku Mihemed Şêxo demjimêreke valabûn cem wî tune bû. Heta karîbû ew navê xwe û dengê xwe di nav vî miletî her çar perçê Kurdistanê tevî em dizanin salê hefteyî wana de ne medya kurdî hebû. Yanî her û her du radyo hebûn. Bexdê û Êrîvan. Jê pêve. Yani diriya misecela de misecelê mala ew jî belkî ji ji taxekê sax misecelak tune bû. Çilo Mihemed Şewo karî ew dengê xwe bigîne her çar perçê Kurdistanê bi rehetî sînor nas nedikirin. Ji dema Gulo got got ez temenê Mihemed Şewo dikim 400 sal. Li gora berhemê wî gidayî. Tev ku berhem gava ana em behsa berhem bikin bê 114 120 stranin. Lê li dem Mihemed Şêxo stranbêjî ne bi hejmara gelek bû. Bi naveroka stranê. Bi naveroka helbestê bû. Bi muzîk yan jî meqamê dindirê stranê de an jî min navendê jî got min got her yan belgefilm di belkî min got min got her stran Mihemed Şêxo wek belavokek siyasî dihat pêşkêşkirin. Îca em bi rastî kêfxweş in Ev belgefilm wek hat diyarkirin jî û melê jî temaşe kir. Ji xwe bêguman ew kesê gilê temaşe kirin li navenda Mihemed Şêxo beriya çend roja bû. Rexneyê xwe anîn ziman. Em jî tev rexna dibin rast in. Yek rabû got got çi zû film bi dawî bû. Got elbende gelek tişta bû. Elbende gelek tişta rast e. Lê evana carî dibêjim beşekî gelekî kêm biçûk ji jiyana me Dikar bêj gava yekemîn e. Îca geleka jî digot got evana li ber destê me hebûn me xwendin. Baş e. Tu tu şopînereke ji jiyana Mihemed Şêx wekû hunermend û berhemî ne. Bes wekû milet tevayî ne her kes van tişta dizane. Rast e. Ê min li cem min cê kêfxweşiyê bû. Cê serbilindayê bû ku belkî berî ane film hatiye weşandin. Ew jî me spasiya wana kir. Ew jî gelek li gora nerîna em gelek kêmasî hebûn lê destpêk bû. Û ez destxweşiyê li mamosta Rodî dikim û her kesê ku pê re alîkar bûn piştgiriya wî kirine. Ew jî belkî lez jî di meseleyê de hebû. Dixwest li berî salvegera wî na bê weşandin lê bi dawî nebû mixabin. Min jî li gora îca kevin nêzîkî meha avdarê hûn zanin gelek çalakî hen di meha avdarê û serpêhatê miletê Kurd û Kurdistanê bi tevayî rojane çalakî hebûn em jî Valabûna me gelekî tune bû bi rastî. Bes tiştê li ber destê min hebû wekû belge min pêşkêşî wî nakirim. Min got ez karim vana bikim. Yanî ez rast li danînê bin çavdêriya biha şêxo. Lê ez ne jê yanî ne ne şopan tevayî giştî yanî mijarekê lê nerî. Ew jî yanî tevge ew gotinê yan jî wek dîroka Mihemed Şêxo min bi deng me tomar kir ji mamosta Rodî re. Tewro jî gotin şaş hatin weşandin di hundirê film de. Lê tê serrastkirin evana yek sedî ye. Belê. Car de destxweşiyê li wa dikim û spasiya wa dikim bi navê xwe û malbatê û hemû hezkerê dengê Mihemed Şêxo. Belê, bêguman em jî spas dikin. Yanî wek me got gava yekemîn e. Gavên cûr bi cûr bêguman wê di rojê bê de werin. Wekî Rodî jî kerem kir, belkî ev bi xwe yekemîn belge hatiye çêkirin, belkî rêze belgefîlm ji bona vê mijara hanê. Belê, erê. Rexne wê hebin. Ekîd e. Û wê spasî jî hebin. Bêguman çi karî mero bike, rexne ava kirin e. Ew rexneyê gi wan helbestvana yan rewşenbîra li navendê anîn ziman, bo me cê rehetiya dilê min bû ge rexnak cê xwe dî mirov li xwe vegerî je mirov ave bike nû vir. Çi kar be? Rexne tune bi manî ew kar belkî ne serkeftî be. Em ê li stranekê guhdarî bikin derfet hebe berî. Karim bistirê. Belê. Berî ku em biçin dosya xwe em ê lê temaşe guhdarî bikin bibûre ava xwe jî vex. Bigo piçkê dengê te jî baş be. Te çi stranê ji me re bêje? Ez dirim stodyo ya dirim ser dikê. Min stran berê wê hazir nekirim de dûr tê bîra. Belê. Niha çi hat bala te yekemîn stran ku tu ji me re bêje? Û me behsa behsa bibûre êş û azar û derda wana kirî carê. Ev stran jî ji xwe me gelek carî min gotî Mihemed Şêxo çima ji gelek helbestvana re stran. Ew nerîna wî na cida bû ji hevalî wî hunermend gic jê hurmetên û jê rêzên. Lê Mihemed Şêxo dixwest ke ew kesê nivîskar yan jî helbestvan ew helbestê wana nemîn di hundirê dîwana de tozgirtî û dixwest ew moralê wa bilind bike. Û strana serkeftî li cem Mihemed Şêxo nerîna wî ew helbest û awaz û deng ku dibû stran belav dibû, bask ji wê helbestê re çêdibûn bi ezmana diket. Îcarê her straneke serkeftî beramberî dîwanakê dikare bê ji ber çi? Gava mirov eger salên pêşî xwendevanê dîwana tune bûn zimanê kurdî yanî. Belkî ji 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 hezarî du peyda nedibû. Lê stranek serkeftî bi milyona guhdarê wê stranê çêdibû. Bêguman. Îcar strana di zindanê ji ber serpêhatî bû çilo hat Qamişlo hat girtin. Di 74a de tê bîram xweşik. Vegeriya malê nigî wîna birîn bûbûn ji lêdanê eskencê. Gorê wîna tev tayê wîna tev çermê nig bûbûn. Strana di zindanê wî bi xwe gotinê wê nivîsandin. Gava dibêjim Mihemed Şeho karîbû helbestê stranî binivîsîne lê dixwest rola helbestvana wilo bilind bike. Belê. Ji strana zindanê ez ê hêna pêşkêş bikim. Di zindanê dinalim ez sibê de heta êvarî çava vedikim te nabînim dijmin dûr ket şêrîn yarê Di zindanê dinalim ez sibê de heta êvarî Çava vedikim te nabînim Dijmin dûr ket şêrîn yarê Dijmin dûr ket şêrîn yarê. Evîndarê te bûm dînê va îro tu min dihilînê Evîndarê te bûm dînê Va îro tu min dihilînê Çavron dika dibarînê Çavron dika dibarînê Dil bi çav re dinalînê Dil bi çav re dinalînê. Tu gul bû min tu bên dikir Çiqa gavaz hatim hindir Tu gul bû min tu bên dikir Çiqa gavaz hatim hindir Tu bi dûr ket û te dilêm xwer bir Tu bi dûr ket te dilêm xwer bir Tenha te hiştim şêrînê Tenha te hiştim şêrînê. Gelekî spas dikim. Dengê te her û her li dinê ve. Gelekî spas destê te jî sax be. Hîn bandora wê nexweşiya beriya heftîkê min rê. Erê. derbas bûyî bin bêguman. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Dosya me jî derbarê belgefilmê de ye. Hevalê me serdan kirine, wan bi xwe jî temaşe kiriye, detayên pir xweş ji me kişandine. Em lê temaşe dikin, paşê vedigerin mijar û stranên xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me yê taybet amade ye. Di dosya me de derbarê belgefilmê de dîmen hene. Ka em bi hev re lê temaşe bikin, binerin hevalê me çi ji me re dane amadekirin, bi hev re lê temaşe dikin. Pêşkêş kirin. Wekû dilopeke ji derya jiyana Mihemed Şêxo. Piştre dizîvire Rojavayê Kurdistanê lê ew girtin û astengî ji aliyê rejîma Be'sê û sîxurên wê ve hîn jî berdewam in û weke reşikên şevê li pey liv û tevgera Mihemed Şêxo ne. Hunermendê nemir Mihemed Şêxo ji bo helwestên xwe yên welatparêzî bi rêya stranên xwe yên ku bi kêşeya miletê Kurd ve girêdayîne, civat û ahengên bi dizî li dar dixe. Navê me Delîl Dogan ji niştecihên bajarê Qamişlo. Ji xwe wek hûn dizanin aniha li vê derê navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê pêşkêşkirina fîlmê derbarê hunermendê mezin Mihemed Şêxo de heye. Bi rastî yanî weke xebatekî wilo ku di vî welatî de tê meşandin taybet ji bo kesayetên mezin wekî Mihemed Şêxo ku ew bi xwe xwe bûne stûna hunera Kurdî xebateke pîroz e. Elbet kesê ku vî karî rabûne bi rastî cihê sipasdariyê ne, ji dil û can em wan sipas dikin. Bi qasî ku hunera Mihemed Şêxo pîroz e, helbet ev xebata ku hatî kirin jî pîroz e, çiku kedek, wijdanek, xebateke mezin ji bo wê hatiye dayîn. Her çiqasî heger kêmasiyên wê hebin, heger lewaziyên wê hebin, ji xwe çawa bê, Wênegihê meqama Mihemed Şêxo û mezinbûna wî, lê helbet hevalê ku li serê xebitîne kedeke mezin dane. Ji dil û can ez weke kes ku ev beşdarî vê boneyê bûme ji dil û can hezkirin û spasiyê xwe pêşkêşî wan dikim. Hêviya min e ku hemû derhêner, nivîskar, rewşenbîr, ramyar bi giştî berê xwe bidin van kesayetan û her demê wana zindî bihêlin ku di nav me de her demê bidin jiyankirin. Dîsa jî em Mihemed Şêxo bi rêzdarî em bi bîr tînin, stran, awaz û evîna wî di dilê xwe de vejîn dikin. Te nazil ji kesî nedikir. Hemed Şêxo însanekî azad bû. Însanekî azad bû. Îro ro me rexne kirin divê belgefilmî di jî kêmasî hebûn. Heqê Mihemed Şêxo nedabûnê. Ez hatim wek cîrankî wek bi erebî bê mutabi'kî wî. Ez karim ser vê stranên giş ezber kirine. Ez hatim sed zilam li vê de tine sed jin li vir tine yê. Hemed Şêxo ji wilo meztir e. El fenan el multezim. Ka fenankî multezim e. Fenankî penaber bûyî ji bo welatê xwe ji bo miletê xwe. Yanî ji te re bînim ziman carekê Newrozekê li li Kobanê distran. Ew stranek heye. Ez ê ana bînim bîra xwe. Mudîrê mentîqê hazir bû, fehm nekiriye divê banekê nêvera ji mir bitercimîne û ji mir bîne. Şermeli dil belkî ew stranayay. Yanî heta bi vî rengî kesekî jê fehm nedikirin ereb bûn got ji me re terceme bikin. Ê me di ber destê me de yî, li malê me de yî, li her tiştê me de yî. Piştî Hemed Şêxo jiyana xwe ji dest da kî bi Hemed Şêxo xwedî derket? Hemed Şêxo dest bi daweta kir çima Hemed Şêxo neyê herin daweta xwe? Kes lê xwedî derneket. Îro xuya kir kombûna me li vê de kêmaniya me em kêm bû xuya kirin lê xwedîkirina li hunermendê xwe û li rewşenbîrê xwe, li nivîskarê xwe, li hemû kesê xwe. Ji bo vê ne em dêjin heqê Mihemed Şêxo nedan. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Rodî ez wê ji te pirsim. Mesela mamoste jî di nava nirxandinê xwe de got, te jî kerem kir tanî ser ziman te got gelek rexne derbarê belgefîlmê de hebûn. Niha ez dikarim wê jî teqez bikim yanî hin kes hene bi dehê sala derhîner in, dewlet in, Dema ku belgeyan çêdikin, fîlman çêdikin, rexne li ser wan fîlmê wan tê çêkirin. Rixmî ku hemû derfet nava destê wan de heye, lê rexne li ser tên kirin. Ez dikarim wê teqez bikim ku rixmî hemû derfetên û kurt û kêmasiyê ku di nava jiyana xwe de jî em jiyan dikin û derfetê ku di nava destê me de heye, lê di encam de wekî ciwan, wekî nefel hûn bi erk û misyonên xwe derbarê vê mijarê de radibin. Lê taybet ez wê bipirsim, çima tenê beşê dîrokî yê li ser jiyana hunermend we girtiye dest? Ji ber mesela mamoste jî anî ser ziman hunermend Mihemed Şêxo ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ma, hemû jiyana xwe yê hunerî ji derveyî Rojavayê Kurdistanê qedandiye û ew kiriye. Çima mesela kêmasî di vî milê hanê de hebû, sedem çi bûn? Helbet yanî ji xwe ji bo çêkirina her karekî wê nirxandin hebe, wê hin neqid hebe li ser. Ji xwe em bi vî tiştî mezin dibin yanî me ti carî me beramberî wê tişkî negotî yan ji min re nebûn. Ji xwe dema pêşkişkirinê jî de li navenda Mihemed Şêxo piştî wê te dî nirxandin hebû gelek mamoste rabûn gotinê wa di cihê xwe de bûn helbet. Ji xwe me li wir jî got me got nirxandinê wan pê mezin dibin. Em dîsa jî dibêjin. Lê yanî ji bo her çêkirina karekî mijarek taybet heye. Ez dîsa vê dibêjim yanî. Mijara me yê taybet jî meseleyê dîrokî bû. Çima? Ji ber ew tecrûbayek kê ji bo em ser jiyana Mihemed Şêxo nas bikin. Piştre ew derfetê mezin bi me tune ne ku em tevahî jiyana wî bidin. Ji ber ku hunermendkî mezin wek Mihemed Şêxo ku ew qeysî geriyayî, ew qeysî kar û xebat kirî, yanî incex wek bê Rêveberîk sax pêv rabe heta ku belgefilmekî yan jî rêze belgefilmekî ser jiyana wî bi tevahî çêk. Yanî mînak em bêjin neh sal ji temenê xwe li Başûrê Kurdistanê mayî. Li Başûrê Kurdistanê kes mer mer nebû alîkar. Fe helbet wê kêmanî bi ji bo belgefilm. Fe dema ku em bigirin dest gerek alîkar bin bi me re. Ew mesele jî tune ye, ew jî kêmanî ke ji ba me jî ji ba wa jî. Fe me xwest em yekem car vê mijara dîrokî bigirin dest. Piştre me got jî, ji xwe mamoste jî got em karibin em ê bikin beşê diduwa, beşê siya, beşê çara ji xwe incex têrê bike yanî. Di dema bê digo derfet çêbûn. Hin mijarên din jî hene, mijarên mero nikare di dema niha li sînora derbas ke. Hin meselen Rojhilatê Kurdistanê hîn meseleyên siyasî yanî hel nebûne. Evana jî ji me re dibin pirsgirêk. Ji xwe hin dost û hevalên Mihemed Şêxo hunermend li belav bûne yanî li Ewropa be, li hin welatên cîhanê be. Ve zehmetî gelek heye ku em xwe bigihînin wana. Car caran em nagihêjin wan jî. Fe vana jî dibin pirsgirêk. Fe ji ber wê na em dibêjin ku karekî kamil, sererast ji bo ku tevahî jiyana Mihemed Şêxo kesekî wek rêveberî giştî jêr divê ku heta karibe vê tevahî bikişîn. Belê. Ez wê bipirsim. Mesela te got hem neh sal li Başûr û Rojhilatê Kurdistanê bû. Mesela we têkilî kir gelo di wî milê hanê de ku bibin alîkar. We pirsî, we têkilî kir, we nekir? Helbet, helbet me car caran jî têkilî kir. Lê herdem yanî em nedigihaştin wê hedefa xwe. Ji ber yanî yanî nizanim mesele çi ye ez jî nizanim. Ji xwe ji ber wê na me piştî mijara xwe biçûktir kir. Mijara me destpêkê berfirehtir bû ez bêjî yekem car dibêjim. Bes ji ber ku têkiliyê me bi deverên derdorê negihaştin serî ve me mijara xwe piştî biçûktir kir derbarê jiyana Muhammed Şêxo. Belê. Niha derbarê vê mijarê de em ê bipirsin bes ne niha. Ji bo ku em gelkî tehdêya xwe li dengê te jî nekin. Belê. Em ê stranê guhdarî bikin. Paşê got dema me mabe derbarê vê mijara hanê de yanî wekî malbat em wê dipirsin. Tê niha çi stranê ji me re bêje strana kolo hatiye bala te? Gelek carî me gotî lê di film Cîwlo wek bi kurdî hat weşandin. Dema ke dibêjim Mihemed Şêxo hunermendekî Kurdistanî bû. Tê wê watê got bi Êş û azar û bûyerên miletê me di her çar parçaz bi girêdayî bûn. Girêdanê ew bûn. Ji bo vê yekê jî min gelek carî anî ziman Mihemed Şêxo li ser Amedê, li ser Hewlêrê, li ser Mehabatê strayî berî li ser Qamişlo bistirê. Evana helwestê wî bûn. Helwestê wî na Mihemed Şêxo di warê praktîk de dema ku peyv digot di naveroka stranê de Li gora wê peyvê jî gavê xwe davêtin, pêv girêdayî bû. Yanî carin çîrokin hene ê menî civakî dibê filan keso wek melayî dibê bi ilmê me bikin bi hemelê me nekin. Hemeşê xwe ne wilo bû. Wî kar û xebata dikir dora li gora wê na stran jî digotin diafirandin. Îcarê dema ku di 75 de têkçûna şoreşê sarbûnik çêbû, xemgînîk di her çar parçeyê Kurdistanê çêbû ji ber ew Hêviya miletekî her parçan li wê şoreşê bû. Lê dema Mihemed Şêxo di 83 di zîvirî hat Qamişlo, hat Rojavayê Kurdistanê piştî neh sala dema ge ew mizgîniyê pîroz hatin weşandin û hatin belavkirin nav milet de rêxistinek hatî damezrandin li Bakurê Kurdistanê wekû partîk û wekû îcar 84 a yekem gava agir pazê tebaxê de hat avêtin dest bi bi berxwedana çekdarî hat kirin. Li cem Hemed Şêxo wekû mizgînîkê ji ber ew miletê menî bakur ew bêhêvîbûnek baş çêbûbû sarbûnek di ji ber tund tundiya rejîma Tirkiya di wan sala de pir zor bû. Yani ziman miletê Kurd di mala xwe bi zimanê Kurdî nikarî biaxiviya. Çawa ya şoreşek li derkeve. Ji ber vê yekê ji carê Mihemed Şêxo dîrek wek min got stran di wê derbarê de weşandin 84 hat. Ê stran ke ji wana bêjim. Belê, kerem bike. Eman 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 Ez bûm warê xeman Eman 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 Ez bûm warê xeman Ketime ber mirinê Tew nagere ezman Ketime ber mirinê Tew nagere ezman Eman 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 Ez bûm warê xeman. Bê ziman û zarim Dil bi êş û jarim Bê ziman û zarim Dil bi êş û jarim Ji lêdanê êvrên Dengkim ez nikarim. Dengkim ez nikarim Ji lêdanê êvrên Dengkim ez nikarim Dengkim ez nikarim Eman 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 Ez bûm warê xeman. Zindan kûr û tarî birçî bûn û jarî Zindan kûr û tarî birçî bûn û jarî Nan bê xwê av xwê Kuştin û neyarî Kuştin û neyarî Nan bê xwê av bi xwê Kuştin û neyarî Kuştin û neyarî Aman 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 Ez bûm warê xeman. Amed el bindestan Paytexta Kurdistan Amed el bindestan Paytexta Kurdistan Ji xortê Kurdizan ra Evrên kir goristan Evrên kir goristan Ji xortê Kurdizan ra Evrên kir goristan Evrên kir goristan Aman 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 Ez bûm warê xeman. Wî gelekî spas destê te sax be dengê te her û her li dinê be spas dikin. Em biçine dosya xwe temaşe bikin dubare li we vegerin. Bînerê me ji xwe dosya me jî amade ye dosya me ya çîrokên zaroka ye kam binerin çi ji wan re hatiye pêşkêşkirin bi hev re lê temaşe bikin. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal in. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku mê biçin ku bêguman cê go dar lê bin, cê go xweşî lê bê, cê go av lê bê mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê gumêşeva xwe li vir biqedîn. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê? Dibê ew daristana han gelek meymûn, Gelek qird li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Rebena ketin tirsekê de, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne. Dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê rê? Ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, got werin bi me ve bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabûn wan jî ji wan got, got netirsin netirsin, em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê, lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi me re bên, wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xweşewîst? Di vir de ew qirtkana ew ê ku ew otomobîla han, ew seyara han kontrol kirin û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêde jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêdê ji wê trimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê ne şert e û ne merc e û ne derûrak e ku kesin hebin, cemaetin hebin, Desthilatdar in hebin ku tiştekî kontrol bikin têxin bin destê xwe de baba newlo yê. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, tu karibe wê bigihîne weke dibêje tiştê tu dixwaze ya tu nikaribe. Heger tu karibe gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike wek mesela wan meymûna yê Tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve wê ana berpirsiyan bên birawandin wê dûrî wê seyarê bikevin. Tu fêde nekirin, erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e, mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike yana şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku we sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo û heya carek din em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Jixwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste em wê ji te pirsin. Te dî mesela me ji Rodîr got, me got çima belge hiqûsî yanî Wisa di nava çarçoveyekî teng bêtir dîrokî, kîjan sal û hemû stranên yekemîn û her wiha di wê çarçoveya hanê de hate çêkirin. Û me pirsî jî mesela me got çima di aliyê Başûr, Rojhilatê Kurdistanê ve lêpirsîn hebû. Rodî bi xwe jî anî ser ziman got lêpirsîn hebû, hewldan hebû ku di wî milê hanê de alîkarî bê pêşkêşkirin ta ku ev belgefîlmê hanê bi rengekî serkeftî di encam de bê derbaskirin lê ew nebû. Hûn wekî malbat taybet mesela ku dema hûn tiştekî wisa dibihîzin ku li aliyê Başûr Rojhilatê Kurdistanê alîkarî nehat, mesela derfet nehat vekirin, sînor rê li pêşiya mesela wekî radyoan nehat vekirin ku biçin ew bi xwe serdan bikin yan jî mesela rojnamevanên ji wê dere alîkariyê bidin ku kesayetên hevalên hunermend Mihemed Şêxo kesayetê ku wî dîtibin hevdîtin bi wan re bê çêkirin ta ku temam bê derbaskirin. Hûn wekî malbat dema tiştekî wisa dibînin gelo tiştekî ne biêşe ku mixabin heta nê niha jî tiştekî gelekî biêşe bi rastî dema ku heta niha hîna jî ev derfet nayê vekirin. Hîna sînor Rê li pêşiya wan nayê vekirin ku biçin serdan bikin. Kêm zêde alîkarî ji wê dera nayê pêşkêşkirin. Hûn mesela wekî malbat çawa dibînin? Spas ji bo vê pirsê. Ji xwe min di li ser dikê li navenda Mihemed Şewa jî mûlo destpêka. Bi xêrhatina mêvana kirin me ew rexne kir yani. Rexne çilo? Gazin e. Lomeyê wek dibêj bi erebî. Yek neh sala li başûr yanî ji başûr derbasî rojhilat bûyî. Gava dibêjim li tev refê pêşmerge penaber bû Mihemed Şêxo çû Îranê ma. Tev çend mehekî û Savakê Şah ew sergon kirin dûrî herêma Kurdistana Îranê kirin ji bo ge ew û çend hevalê xwe nî ê rewşenbîr û nivîskar wan hebûn çalakiyê ê hunerî û rewşenbîrî pêşkêş kirin ji war derbas nekirin her yek sergonî bajarekî dûrî hevdû kirin yanî Mamosta Mistefa Etrûşî ê helbestvan silav û rêzên cêrene li Dihokê temendirêj bi. Ew avêtin Esfahanê, hemeşe û avêtin Gunbedê Kawis. Yanî 17 saet bi bosa dûrî hevdû bûn. Ji bo nêzîkî hevdû nebin nikarin çalakiya bikin. Helbet riya namar jî nikarin van tişta bikin. Îcarê ew êşa gijmir digot carna birayê me Mistefa. Digot her çend heyva mû çend hevalê xwe penaber bûn yanî mûçê wa tune bûn. Hemeşe û mamosteyî dikir a muzîkê û zimanê erebî ji bo jiyana xwe. Digot me çend hevalê hev got me me pere top dikirin ji bo gim karin bilêta Mihemed Şewo bikirin karibe piştî çend hêviya basê bê cem min ew tiştê ki min nivîsandî ez pêşkêşî wî bikim. Zehmetiyê jiyana wan a wilo bû. Ez vê dibêjim gelo haya ew desteyê wanî ê rewşenbîrî Wezareta Rewşenbîrî ya Çand û Huner gelo Mihemed Şêxo cem wana piştguhkirî ye? Yanî rokê ji roja nefikirîn tê dikaribin ji ber hejmara gi Mihemed Şêxo re bûn Rojhilatî Kurdistanê û li Başûr neh sal ne hindik in ji temenê wî nî hunerî û ew bûyerê bûyer derbas bûne Hevalê wî nik pê re bûn jiyan kirine li penaberiyê yan jî derbideriyê, meşextiyê. Bi hezarê çîroka û serpêhata dibêjin. Ew erkê wana ye gi belgefilmekî li wê dekê biafirînin. Hîn nebûye ne? Hîn nebûye ne nehatî pêşniyar kirin mixabin. Ana gi mero rexnakê bike gelek jê bibê teyî xwe dikin berdevk Gava ez rexnakê wiro bikim li Başûr, ez dezgeh û saziyê wan nê rewşenbîrî dikim. Îca gava ez rexnakê wiro bikim bê tu dev davêjî Başûrê Kurdistanê ez ne dev davêjim. Ez rexnakê ji mafê min e ez dibêjim. Û ji dilekî bê. Yekê wek Mihemed Şêxo çima Êwana jî gelek pirs tên kirin û gelek devpeyvîna jî me hatî pirskirin. Başûr gelo çi pêşkêş kirî piştî koça Mihemed Şêxo heta ana bo malbatê? Min got tî hîç. We çi xwestî? Min got min tişt nexwestî. Min carekê tenê tişt xwestî ew jî ne mesaelê aborîn ne mesaelê diravê yani. 2011 de festîvala Mihemed Şêxo çêbû li Başûr. Yekem car bû ez û Diya Felek û Brehîm Kuroyna em çûn Başûr. Yekem car bû em çûn, em hatin vexwendin ji Ewropa. Ew pirsyar ji me hat kirin di hevpeyvînekê de bû, hevdîtinek bû. Got wekû malbat hûn cara yekem tên vê dekê û hûn çi dixwazin, xwesteka we çi? Min got wala ez xwesteka min dixwazim peykerek Mihemed Şêxo çêbibe. li Kurdistanê. Ew ê rojnamevan wilo matmayî ma çavî fire hûn ji ber ew wana tiştê wilo nebîstine mixabin yani. Mixabin gat bê mixabin gelek ê menî derve yan jî ê ji vir diçin pirsa pêşî ji wat bê çi kêmasiyan çi xwesekê te hene mesalê aborî di bîra wa den yan jî xanîkî ya erdikî yan jî wala mûçekî me hebe. Ê em bersiva min ne ev bû. Min got peykerik neyîl min erî got wey bavo. Min got wey bavo çi? Got çima tu erdkî naxwaze tu xanîkî naxwaze tu mûçekî? Min got na. Ê me ez wekû simbol ku peykerkî wî hebe. Em nîvisan ciwamêr. Bes ew matmayî ma xwesteka em peykerek e. Çilo yanî xwestî wê pêşkêş bike ji bo bijî bibe xwesteka hemû malbatê. Û piştî wê ev pirs hatin kirin. Lê bi rastî cê êşê. Ez navê çima nekirine û ez nedixwazim gava ge ew her kesê li wê dekê berpirsiyar serkirdên menî Başûrê Kurdistanê biçûk û mezin heta Wezareta Pêşmerga ma ne navê Mihemed Şewo dihat naskirin bi bi hunermendê şoreşê. Wa gotî ne min gotî ne min ne min ew nav lê kirî. Yan jî bi navê hunermendê pêşmerge yanî. Tamam tev şoreşê bûyî ji mafê wî nayî ji mafê malbatê ew tişkî pêşkêş bikin ne malbat her bixwaz. Ez di jiyana xwe narim tişkî naxwazim ser navê Mihemed Şêxo ez Mihemed Şêxo dernaxim wê sewiyê jî. Ne xwe û ne navê Mihemed Şêxo. Ji evana gazin din xel dikin hezkiriyê dengê Mihemed Şêxo dostê me dibê çima? Çima wilo piştguh kirî? Ez jî pirsa xwe diriya bernameyê we ez digihînim wana. Rexnakim edebî wek dibêjim. Îca wekû belgefilm ew kesê mane temendirêj bin lê gelek hevalên Mihemed Şêxo êk pê re bûn jiyana xwe ji dest daniye. Mixabin gerek berî ana bi gelekî ji ber gava te ana berî ana pirsa te te got çima rojhilat? Na rojhilat ne wekû başûr e. Rojhilatî ti yanî ew cihê wa tune yê. Wê çi bikin yani rojhilat? Rojhilat bes başûr dewlet e. Muesesatî dezgeh û sazî û rêveberî ku nahê bi hemû imkaniyatê xwe imkaniyatê wê ê dewlet kêne. Rebenê rojhilat rebena ew. Hîn li ber xwe din ta cênigê xwe bigirin yanî. Hîn li di çiya de nin, di şikefta de nin, di kar û xebata bes nasnama xwe di rojhilat bi cî bikin yani. Em hêvîdar in ev rewşa gatî rûda rûdayî li Îranê. Hêvîdar in bikin Kurdê me li werekî jî bikin mafkî xwe wek êmenî roj avayî Kurdistanê û Başûr. Belê. Zûtirîn wext berî me jî dixwazim bi rastî. Belê. Îca evana yên gaznê me ji Başûr e. Weke kê Rodî kerem kir. Ew derfet jî tune gi sînora derbas kin bi serbestî û azadî herin kar û xebatekê wilo bikin. Yana nav li ber destê me bû û min navên jê pêşkêş kirin ber destê kekê Rodî heta heval Mihemed Şêxo li Ewropa jî hebûn. Belkî min ew rûpelê wan î ê Facebookê jî danê min got dikare peywenda bike, peywendiya bike. Lê mesela çîrok in de ez dikarim vê jî bêjim. Belê. Mihemed Şêxo di her gavek xwe de xwedî helwest bû. Rexne li her kesî dikir. Rexnê ji bo avakirinê car dibe rexnê wî avak lê em wekû Kurd siyasetmedar her kesek kesayetî Kurd em fêrî rexna nebûne. Mixabin. Ez rexnê bikim ez bûm dijminê te. Li her deverê jî Mihemed Şeho rexnê wî hebûn û nerîna xwe nî dirust helwesta xwe nî dirust da. Gelek hevalê wî jî hene nikarin behsa wan bûyera bikin bê Mihemed Şeho li Rojhilat an jî li Başûr Kar û xebata wî di warê civakî de di danûstandinê û siyasî de rexnê wî hebûn û helwestê wî hebûn belkî nikaribin behs bikin. Ez vê jî dibêjim. Hem jî li vir jî yanî. Belê. Mixabin yanî ev çandeke wisa. Ê çanda me ye em çi bikin madem. Erê. Em gelek ji me re divê. Erê. Gelek divê rast e. Geleke nifşê nû divê. Yani ihtimal ez Sê nifşê dî. Erê sê nifşê dî ihtimal heye wê çaxehanê nû rastiya rexne bê fêmkirin, hezkirina ji rexne jî nû bê fêmkirin. Ema ez behsa xwe bikim stranek min heye belkî birê çend sala min bi awaz kiriye. Helbest kevn hatî nivîsandin a mamoste Dildarê Mîdî silav û rêzêm jêr. Em sed qeraş in yanî rexnakî bi bi helbestî hatî gotin. Yani li vê dekê min ez beşdarî ahenga bûme Semînar in henim ew stran gotî hinek jê wilo ne bi dilê wan abû yanî. Çima? Çima tê rexnê qebûl neke? Min kesek bi nav nekirî. Rexna tevayî. Tevgereke gava ez dibêjim ji sê partiyan bûne heftê partî wela. Rastiyeke. Dil êşiyê. Ez ez pê diêşim gava ez di Rojavayê Kurdistanê de beşê herî biçûk im. Lê kar û xebata berê beşê mezin zane kar û xebata xwe. Lê rexne çima tê qebûl nek. Lê li cem me gava ez dibînim ji sê partiya bûn heftê partî. Hejmarek e. Ev jî ji dilêşiya xwe ez vê rexnê dikim. Û dawî jî di dawiya stranê de dibêjim bibin yek. Ez yekitiya we dixwazim. Wek ana çawa em kêfxweş bûn ku çawa konferansek çêbû, yek rêzîk çêbû, bi yek helwestê berê xwe bidin Şamê. Ev jî ev xwesteka her mirovekî Kurd. Belê. Îca helwestê Mihemed Şêxo jî bûn. Cara nedatin bijirandin yanî qebûl kirin. Belê mixabin yanî. Lê her û her jî yanî ev helwestê hanê em îro dibînin nifşên niha bi van helwesta radibe. Taybet jî mesela we behsa konferans kirine. Konferansê ku hat lidarxistin ku ji Başûrê Kurdistanê gelek kesayet lê beşdar bûn, Yekîtiya Kurdî tê de hate ragihandin. Belê yanî ev bi xwe jî çi nameyê dide ku helwest her û her nîşan dide. Her û her gav bi gav tê jiyan kirin. Rast e Mihemed Şêxo pir helwestî wî hebûn. Koça dawî kir, rehma Xwedê lê be. Lê henî yê ku dewsa wî îro ro nameya wî û helwestî wî jî berdewam dike. Belê, sedî sed. Belê. Em ê straneke guhdarî bikin, derfet hebe. Çi stranê ji me re bêje? Zaja. Qeras? A got ana got rexne ser hatin kirin. Ez karim bêjim. Belê ew jî dibe. Belê pêşniyarê Rodîn em em dilî wî nehêlin. Bo rexne bêtir bibin. Kî gaz nabike ji te. Ê min her gotî mana. Bende wilo namînin bende mesela gazna û rexna li min bikin ez bende namînim. Tiştê mirov pê bawer mirov wê dibêje. Rast e. Kurdo tu biner îro careke çimam li paş in Çimam li paş in Çimam li paş in Yan gelo em şaş in Yan gelo em şaş in Em jî weke gelê cîhanê bi milk û aş in Bi milk û aş in Bi milk û aş in Lê em sed qeraş in Lê em sed qeraş in Kurdo tu biner îro careke çimam li paş in Çimam li paş in Çimam li paş in Yan gelo em şaş in Yan gelo em şaş in Em jî weke gelê cîhanê bi milk û aş in Bi milk û aş in Bi milk û aş in Lê em sed qeraş in Lê em sed qeraş in. Her yek ji me bi rengekî aşî digerîne, aşî digerîne, aşî digerîne. Lê her sed kelaş in, lê her sed kelaş in. Ervanê me tê hêran bi sed çerxê ne wek hev, bi sed çerxê ne wek hev, bi sed çerxê ne wek hev. Ev qasî ne baş in, ev qasî ne baş in. Her yek ji me bi rengekî aşî digerîne, aşî digerîne, aşî digerîne. Lê her sed kelaş in, lê her sed kelaş in. Ervanê me tê hêran bi sed çerxê ne wek hev, bi sed çerxê ne wek hev, bi sed çerxê ne wek hev. Ev qasî ne baş in, ev qasî ne baş in. Qaraşê xurt û pêlewan dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek, dê tev de bibin yek. Hinganêm qelaş in. Tenganêm xelaşin da xelk bibêjin her bijî bo Kurd û Kurdistan Bo Kurd û Kurdistan Bo Kurd û Kurdistan Ne gotin belaşin Ne gotin belaşin Qeraşê xurt û pêlewan dê tev de bibin yek Dê tev de bibin yek Dê tev de bibin yek Henganêm qelaşin Henganêm qelaşin Da xelk bibêjin her bijî bo Kurd û Kurdistan Bo Kurd û Kurdistan Bo Kurd û Kurdistan Ne gotin belaşin Ne gotin belaşin. Wê gelekî spas, spas dikim. Spas xweş. Dengê te her û her li dinê be. Xwe stranê Mihemed Şêxo bêjin lê mecbûr bûm ez jî. Na xweş bû. Destê Jê xwe de bû. Erê, saeta te xweş be gelekî spas dikin. Kam dosya xwe temaşe bikin, dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye. Em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, Mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha stranekî ya hunermend Mihemed Şêxo bi dengê hunermend Beha Şêxo jî em guhdarî dikin. Mamosta hûn ê çi stranê ji niha ji me re bêjin? Ji ber min behsa helwestê wî nal gotin û guhartina gil bakur çêbû cardî ez vê stranê ez hildibijêrim ji bo ji ber nehatî gotin bernama de. Hew kasêt jî tomarkirina wana piçkî lawaz bû belkî deng veneda. An jî ez çi bêjim di bakur jî heta me rê kir ew kasêt 97 di min da kom mozîk ji xwe berhemî wîna min tev dan wana û nizanim ew kasêt taybet hejmara wê na û lo piştguh kirin nehat weşandin gerek ê min nerîna min cida bû min digot belkî bêtir ser wê nabisekin belav bikin. Belê. Mesela maqûl e di aliyê siyasî de belkî Ez wê goman dikim. Erê. Belkî Ji ber te dî piçekî li bakur Tirkiyê hiqoysî zehmetî û rê li pêşiya van tiştêyan tê girtin îhtîmal e di aliyê xwe yê siyasî de wan derfet nedabe ku ev were weşandin. Rast e ez min jî ew goman dikirim yanî. Belê. Ji ber tê wekû wekû rewş di 84 de bû. Erê. Berhem jî di 84 de bû. Û destnîşan dibe yanî. Erê, yanî diyar dibe. Belê diyar dibe. Rast. Em guhdarî dikin. Rabe rabe pismam rabe pismamo ji xewê rabe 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 pismam rabe pismamo ji xewê rabe Rabe xew ji me re nabe Rabe û rabe Rabe û rabe Rabe û rabe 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 pismam rabe Pismamo ji xewê rabe Rabe xew ji me re nabe Rabe û rabe Rabe. Dem ne dema xewê ye, ev dema demê cengê ye. Ev dem ne dema xewê ye, ev dema demê cengê ye. Va leşkerê dijmin tê ye, şer li ser namûsa te ye. Rabe û rabe, rabe û rabe, rabe û rabe, rabe. Rabe rabe pismam rabe, pismamo ji xewê rabe. Rabe xew ji me re nabe, rabe û rabe, rabe. Dijmin kete çol û çiya Gir ji bajar û gundiya Dijmin kete çol û çiya Gir ji bajar û gundiya Va agir berda xaniya Zindan dagirt ji girtiya Rabe û rabe Rabe û rabe û rabe û rabe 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 pismam rabe pismam û ji xewê rabe Rabe xew ji me re nabe rabe û rabe rabe. Mêrxas gelek hatin kuştin, zarok bi ar da biriştin. Mêrxas gelek hatin kuştin, zarok bi ar da biriştin. Em dest vala ne hûn piştin, namus li welat nehiştin. Rabe û rabe, rabe û rabe, û rabe û rabe, rabe. Rabe rabe pismam rabe, pismam û ji xewê rabe. Rabe xew ji me re nabe, rabe û rabe, rabe. Wê gelekî spas. Spas xweş. Li dinê be. Nema karî bêjim ha. Belê. Yanî mamoste ez wê bêjim ji stranên wisa yanî dema ku me xebatê radyo dikirin taybet mesela ger ku radyo pîleya wê hetanî aliyê Bakurê Kurdistanê jî dikişa. Stranên wisa dema ku me li ser radyoyê dida belavkirin bawer bik di dewleta Tirk her û her wê radyo dida girtin jî. Yanî di salê de belkî du car sê car pêleya radyo dihate guhertin. Çawa ku heger li ser xaka wê û û di nava navend û saziyê wê de stranên wisa bêne belavkirin. Rast. Erê ez di wê bawerê de em rê nayê vekirin ku tiştekî. Gava mirov digerî carê taybetmendiyê stranê Mihemed Şêxo naverokê wana wek min got wekû belavok siyasî derdiçû yanî ya dihat belavkirin. Ji ber ez dizanim û tê bîra me jî yanî piştî Mihemed Şêxo çûbû 74a de ji Sûriyê derket. Gelek hebûn ew ê misecele hebûn berê bi milê xwe ve dikirin. Misecele ser betarya bûn. Erê. Hek arebe li gunda wan hatine û yan jî li bajêr jî. Yek li Hesekê hebû tê bîra min piştî wê nehat cema gund û ji me re got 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 istixbarata misecele ji piyê min destên derxistin. Misecele danîn erdê ji ber kaseta Mihemed Şêxo tê de bû. Tev kasetê xistin bin pêlava xwe tişkenandin yani. Yani rola wan strana di wan serdema gelekî hebûn. Bêguman. Gava dibêjim bi deng tenê bû ew qese dengvedan çêdibû bandor şiyarkirina miletekî û bê ragihandin bê medya riya kaseta di. Belê. Her wiha wî jî qurbanî danî. Em malbat wek malbat tevayê dibêjim yani. Erê. Ja bûyer gelek in. Ca behsa ez carî vedigerin belgefilm. Erê. Her bûyerek serpêhatîk Mihemed Şêxo belgefilm û jîna taybet jê çêdibe. Rast. Heke ez behsa xwe û girtina wî xwe û wîna a tomargehê bikim ji bo kasetê kurdî ew tenê bi serê xwe belgefilmek çêdibe. Heft roja nav destê istixbarata diman paşê wêna hatin hemû alavê menî tomargehê birin bi biryara Muhafizê Hesekê bû û hem hêzên ewlayê bûn û pênc sala di dîrokê gişî de wek dibêje cihekî alava difiroşiyan çi be di Sûrî nehatî girtin mûma sorên. Tomargeha me pênc sala pênc sal û çend meh alavê me jî tev ma kaseta jî tev dibiribûn dezanîbûn ser. Belê. Henî ev jî qurbaniyê helwestê xwe merod. Bêguman. Yani mesela te xwe jî nexweş helbet. Ekîd e. Te xwe jî mesela tiştek beriyan ha anî ser ziman Romî ku mesela ragihandin derfet li pêşiya wê nebû ku li ser asta herşa perçeyê Kurdistanê dengê hunermend Mihemed Şêxo bê belavkirin. Lê mesela em carna wê jî ji xwe dipirsin. Madem rê li pêşiya ragihandinê dihate girtin, madem mesela helwestên wisa yê şikenandin û perçekirina stranî wî û rê li pêşî girtina ku dengî wî bêye bihîstin, rê dihate girtin, mesela meriv dikare wê teqez bike. Hunera hunermend Mihemed Şêxo li ser lêvê dayik û bava jî mesela dihate gotin, ne? Mesela ez biçûkanî bêjim, hiqîsî dayik û bavê min mesela digotin hunermend Mihemed Şêxo ev tişt gotiye, stranî. Nedîtine jî, erê nedîtine. Lê mesela mesela ez wek wek ciwanekî niha ez ne di van salê şoreşê de hunermend Mihemed Şêxo nas dikim na ez zarokatiya xwe de wî nas dikim. Mesela em wê ji te xez bikin rast rê li pêşiya dihate girtin lê mesela milet jî xwedî lê derket. Milet jî mesela her tim û tim stran û hunerê wî jî tanîn ser ziman. Belê ji xwe li navendê wilo rexnin û yekî jî ji mesela ji ji babetê derket rexna kir wilo Ew hatibû ke wê rexneyê bike, rexne ne ne bi film girêdayî bû, belge film got got Mihemed Şewo dema ke koça dawî kir ji ber hunermendekî bi pirsa miletê xwe girêdayî bû û berxwedana kir û çû başûr û rojhilat û lê heger bimaya sax wek wan nifşê hunermendê hevalê xwe belkî newro bi Birêzgirtin bihata spartina xaka Goristana Hilêliyê. Yani ez mam matmayî mam çilo pîvanê dike pîvan. Nam Hemed Şêxo ji ber madem di nav milet de bû milet girêdayî bû. Çima ana min got min got ew wekû vîdeo perçake belkî kurt jî tevlîbûna wî Newroza Efrîna birîndar û sala 85 de ye hemeşe û çû na sala penaberiyê ma derbider vegeriya cardî ew helwestê wî na na milet û nêzîkbûna ji milet her ew Mihemed Şêxo lê gava ez behsa hunermendê nifşî wî bikim ez ne wana kêm bikim her yek her yek hunerînî wî na û girêdanê wî na û helwestê wî na bi rengekî ye ez ne wan kêm dikim tam cuda ne lê ew hunermendê nifşê wî na ew Helwesteke Mihemed Şewo didan wana nikarî mixabin. Nedikirin. Ne gunehê min e. Ew nikarî nêzîkî milet bibin mesela belkî her yek dara nikare tehemül bike lêxistinê. Her yek zindanê nikare zindanê. Malbat mesela belkî tehemül neke. Tamam. Belê. Yani ez ne wakê dikim bes mesela miletek heye dîrok Dimêjiyê milet de ne bi qul e. Temam. Ew dîroka her kesayetîkî go xebatê kiribe di ber miletê xwe de nayê jibîrkirin. Min ê ev gotin gotiba bes min şerm kir. Pêş kesê ji rûniştî min ê gotiba ku Mihemed Şewo ana ji nû ve cardî ji gora xwe rabe û cardî koça dawî bike ew miletê pey wî derketin wê cardî ew milet. Bêguman. Belê. Em ê herin cim Rodî. Ji ber em em hinekî di vê mijara hanê ji Rodî bipirsin. Mesela hûn wekî ciwan û taybet produksiyonên ku li vê dera kar û xeba, qenal, radyo, ejans û her wekî din rojnamevan, hûn erk û misyonên xwe çawa dibînin ku îro ro hûn li xebat û keda hunermendên wekî hunermend Mihemed Şêx xwedî derkevin? Ji xwe em serbilind in yanî ku em kar û xebatê wilo dikin derbarê hunermendên mezin wek mîna Mihemed Şêxo û helbet ana jî wek hazirkirina min bi hunermend Baha Şêxo re. Li vê bernama we tiştekî gelekî mezin e li ba min yanî ez bi rastî vêna dibêjim. Kesên wek me ciwan em hewl didin tim ew keda ku hatiyê kirin, ew xebatên ku hatine kirin di demên zehmet de, di demên rejîmê dema ku derfet nedida, dema ku rê digirt, dema ku zindan hebû, rêxistin hebû ji bo çanda kurdî em tiştekî gelekî biçûk dikin li beramberî va karê mezin ku em wana wa karê ku hatî kirin belge bikin yan jî bînin ekranê yan jî wek çêkerê belgefilm ez vê yekê dibêjim. Tiştekî ne hindik kirine yanî wa hunermendên mezin. Bi rastî zehmetî hene lê piraniya ragihandinê de em dixwazin vê yekê tim bidin nîşan. Vê kedê bidin nîşan. Car caran rexne jî li me tên kirin. Dibêjin ya yanî belgefilmê we yan karê we tim ser hunermend yan jî ser helbestvan yan jî li ser rast e. Me belkî dayî pêş ev yek e. Lê ji dilêşîkê yan jî yanî dema Mihemed Şêxo hebû helbet ez tune bûm. Lê ji hezkirinekê ji dilêşîkê li ser hunermendekî mezin wek mîna Mihemed Şêxo Helbet zê kar bikim û zê vê mijarê jî bidim pêş û ez dîsa jî gotina xwe dibêjim yani tim wê ev mijara han li pêş bi. Ji mer go ger wek wek erkekî em ser pişta xwe dibînim bi rastî yani. Erkek wek demîrekî însanî di hundirê nava me de got vê mijarê bidin pêş heta ku ji me were em ê vî karî berdewam bikin. Ez tenê vê dibêjim yani. Belê. Perçeyê yan jî peşdariya hunermend Mihemed Şêxo ji wana Newroza Efrînê ew hevalê me ji me dane amade kirin. Kam rê temaşe bikin. Binerin ça peşdar bûye çi stran jî gotiye. Paşê vedigerin li axaftina wê dayî bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe ev jî amade ye. Di dosya xwe çand de peşdariya hunermendê nemir Mihemed Şêxo ji Newroza Efrînê hatiye amadekirin. Kam biçin bi hev re lê temaşe bikin. Merzike îro li guhê me reş Rûnê mê keça mîna rûne geş Merzike îro li guhê me reş Rûnê mê keça mîna rûne geş Mîna rûne Pêşmerget nebe dara azadî Wîne bi şad û mirdî Pêşmerget nebe dara azadî Axa bê xwînê bi şad û mirdî Silav her li wan yê deşt û çiyan Silav her li wan yê deşt û çiyan Wê hevalên me bi rûnê jiyan Bi xêr bê bahan cû roj û azad Xweş dibê bi wan yê li hev Bi xêr bê bahan cû roj û azad Xweş dibê bi wan yê li Hêz û xortê Kurd çerem û çekin Bi awaz û deng her tim lê vekin Hêz û xortê Kurd çerem û çekin Bi awaz û deng her tim lê vekin Zengilê jinê Newroz daye hat Zengilê jinê Newroz daye hat Zengilê jinê Newroz daye hat Rojek nû li me hat bi deşt û welat Bi xêr bê bihar Newroz û adar Xweş dibê bi wan têne evîndar Bi xêr bê bihar Newroz û adar Xweş dibê bi wan têne evîndar. Xem û xeyalê Çal û belana te ez gihandim. Ji ber te sotê te ez jiwandim. Çelengê çekê mihvanê te me. Ji ber fermana te heleste me Soz bê serê te te ez helandê. Goroka melatî ji alî çiya. Roka melatî ji alî çiya. Şokê avêtî nav bax û mêrga nû kaniya dil û kula. Xortê Kurd Arabên Rojhatiya Kal û qîz û xort rabin em herin serê van çiya şirîndarê. Demê berê. Van çiçeka sorbûne şûna van kuştiya. Aşax dimên, oy oy dimên, halim Küçük pensarı çabi koşaşı yaprak hürmete yaprak. Asas dimên, oy oy dimên, Haklısın, oy oy dimên, Malattı bizim. Bînerê me em ji dosya xwe vegeriyan, niha jî axaftina dawiya mêvanê xwe bi hev re guhdarî dikin. Pêre pêre jî bernameya xwe bi stranekê bi dengê hunermend Beha Şêxo bi dawî dikin. Mamoste hûn bixwazin herî dawî tiştekî bêjin, bangawazî yan jî nameya ew hebe kerim bikin. Carkî dubare spasiya we dikim ji bo vê bernameyê wenî pîroz û destxweşiyê li te û hemû karmendên bernama te Roj Baş Kurdistan dikim û spasî ke dubare car ji bo birayê me Rodî derênerê ciwan em hêvîdar in ku piştgiriya van kesê wilo kar û xebatekê pêşkêş dikin ji bo hemû kesayetiyê bin ne bes tenê Mihemed Şêxo piştgiriya wana bê bê kirin dew karibin mafê wan kesayetiya xwedî ked û xwedî xebat wefadarî biçûk ji bo wan kesa bê pêşkêşkirin. Em hêvîdar in cihê ê biryarê ku berbiçav li van gotinê me yan jî pêşniyarê me lê binerin bigirin yan jî çi li vir be çi li başûr be. Belê. Gelekî spas dikin. Rodî bixwaze herî dawî tiştekî bangawazî yan jî nameyekî te hebe bibêje kerem bik. Em spasiya we dikin. Spasiya bernama we dikin yanî Banga me tim ew e yanî derfet hebin ger çûn û hatinê me hebin ji bo hemû deverê Kurdistanê. Em di riya bernama we jî vê yekê ji hemû kesa re dibêjin li her çar parçeyê Kurdistanê. Heta ji wa be yanî karibin derfetê bidin milê belge ya milê ragihandinê derbas bin çûn û hatinê wan çêbin ji ber ku karekî çûn û hatin tê heye. Ger ev derfet hebe wê karin mezin û serkeftî çêbibe. Belê. Gelekî spas dikim ji bona peşdariya we. Saeta we xweş be. Gelekî spas dikin. Bêguman spas dikin jî ji bona derhîner Rodî Osman. Her wiha ji bo te jî hunermendê me, hunermendê mezin yê ji Rojavayê Kurdistanê Beha Şêxo spas ji bo peşdariya we. Û spasiyê jî bêguman ji bona Nefel jî dişînin ku bi erk û misyonê xwe Em jî spasiya we dikin. Belê, ku van mijarê hanê radibin. Gelekî spas dikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim lê vegerim bi stranekê bernameya xwe bi dawî bikim. Bînerê me bêguman spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kir. Xatirê xwe ji we dixwazim lê bi stranekê bi dengê hunermend Beha Şêxo bi hev re guhdarî dikin. Kerem bik. Li ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bilm û bîne Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bilm û bîne Dilê min bûye bi evîne Bê te min gazî û qêrîne Dilê min bûye bi evîne Bê te min gazî û qêrîne Li ber dilê min pir şêrîne Wek kulîlka vilm û bîne. Derdê te weke xabûrin. Bêbinîn û kûr û dûr in. Derdê te weke xabûr in. Bêbinîn û kûr û dûr in. Pêlingirin êdin hûr in. Li min xistin birin dûr in. Pêlingirin êdin hûr in. Li min xistin birin dûr in. Çi xabûrêk bêkevî wek geliyê bêdevî Çi xabûrêk bêkevî wek geliyê bêdevî. Ti ji mir bûye derd û keder Ti car ji bala min nayê der Ti ji mir bûye derd û keder Ti car ji bala min nayê der Ez ji evîna te nakim der. Ti ji mir bûye kul û keser We ji evîna te nakim der Ti ji mir bûye kul û keser Hela were şêrînê derman kivê birînê Hela were şêrînê derman kivê birînê. Piştî her du çavê belek Me hes nekir hîna kesek Piştî her du çavê belek Me hes nekir hîna kesek Kengî veger li me felek Her du dila dîsa bikek Kengî veger li me felek Her du dila dîsa bikek Miradê me ev cî werê êşa dila bê derê Miradê me ev cî werê êşa dila bê derê. Kengîl bebê dem û dewran Veger li me rojê ciwan Kengîl me bê dem û dewran Veger li me rojê ciwan Bê me cejna her du dilan Bê me bîna gul û baxan Bê me cejna her du dilan Bê me bîna gul û baxan Hela were şêrînê derma kivê birînê Hela were şêrînê derma kivê birînê.